Ji dema ku vîrusa korona li welatê Çînê derketiye û piştre li cîhanê û di nav de rojhilata navîn û bi taybet li Îranê û welatên derdora wê belav bû. Zêdetir ji 150,000 kes pêketine û her wiha zêdetir ji 6,000 kes di encamê de jiyana xwe ji dest dane. Dê vê derbarê de li gor dawîn amarên Wezareta Tendurustiya Cîhanî roja duşemê 16 Adarê êvarê belav kiriye. Vîrusa korona tenha li 146 welatî belav bûye. Zêdetir ji 164,837 kes bi vîrusa korona ketine. 6,407 kes li derdora cîhanê jiyana xwe ji dest dane. Êdî bûye metirsiyeke mezin li ser jiyana hemî welat û welatiyan û ji bo xweparastinê jî gelek kirêkar wek qedexekirina çûn û hatinê lê gelek welatan di nav de Herêma Kurdistanê hatiye ragihandin. Girêdayî vê babetê roja 10 Adara 2020 Bizîşkê Kurdê Rojavayê Kurdistanê Emran Hemdî majistêr dê pisporiya nexweşiyên himav de hin zanyarên nû di vê derbarê de belavkirine têde dibêje. Vîrusa korona ya nû ango Covid-19 deh xalên wê yên zanistî hene ew jî ev in. Yekem korona wekû pênasîn malbateke pir mezin e ji vîrusên RNA ji taybetmendiyên wê nexweşiyeke hevbeş e di navbera mirov û ajalan de drûst dibe. Duem vîrusa korona ji 1000 tirşkirek notkî reybî ango nucleotide pêk tê. Vîrusa nû 100 nucleotidên yên nû li xwe digire. Bi wê yekê rêzbendiyeke nû bi navê novel çê dibe. Sêyem ev nexweşî dema vîruseke taybet bi ajalan were veguhestin ji mirov re drûst dibe. Ji ber ku li ser amêra bihêzkirinê biyaniye di encam de dibe vegirtin û nexweşî nepêwîst e werzesal yan jî demsalî be. Çarem eger e rûdana bûyereke eger hatî di vîrusê de piştî demekê ji belavbûn û aktîvbûnê guhertina wê ji şêweyekî nû re. 5 eger heye piştgirîna teqîgehî di çend rojên pêşin de werê kirin bi eşkerekirina zêdekirina vîrusê di gewreyê de lê piştgirîna tekeskirî di hefteya duwem û sîyem de bi eşkerekirina derman di xwînê de tê kirin. 6 di vê dermanên çareserkirinê antibiotics newin bikar anîn ji ber ku ew taybetin pê bakterya di sûda wan di vîrusan de tune ye. 7 nabe bikaranîna dermanên ji kortîzon pêk were kirin ji ber ku alîkariyê di pirbûn û zêdebûna vîrusa koronayê de dike. 8 hêvî niha di dermanê remdesivir de hene ku sazkirina RNA yê taybet bi vîrusa koronayê lawaz bike. Derencam erênî diyarin. 9 bikaranîna plazmaya dewlemend bi dermanên çareserkirina vîrus ku ji nexweşên bi temamî ji nexweşiyê çareser bûne hatiye birin. Encamên pir baş li welatê Çînê dane diyar kirin. Zanistê karî kûda biyolojiyaya beşbeşî ya vîrusê ji hev veke û nas bike. Êdî encamdana çareseriyê ji vîrusa korona re têkirin û nêzik dê were derxistin. Elî Omar